Li sê tebaqa 2014 de bi êrişa Daişê li Şengalê komkujiyekî mezin pêk hat. Li vê êrişê de bi hezaran kes ji hêla Daişê ve hatin kuştin. Li salberê bi têketina Daişê ya Şengalê gundê êzîdiyên hatin wêrankirin, mêrê êzîdî hatin kuştin, desta ser jin û zarokên êzîdî û wan li bazaran wek xulan firotin. Destavêtina li ser jinên êzîdî û zarokên ku destê wan de ne, bi zordarî li tarîqetan perwerde dikin. Bi hezaran êzîdî li ser zilma Daişê de ji cî û warê xwe berdan û di kampê penaberan de dimînin. Li Stenbolê înisiyatîfa jinan ji bo salvegera komkujiya Şengalê li kolana îstiklal ya Taksimê çalakiyek li derxistin. Çalakiya binavê ji bo jinê êzîdî xulekek bêdengî di heman demê de li hemû cîhanê pêk hat. Her wiha Federasyona Elevî Bektaşî, KJA, jinên HDP û saziyên jinan jî beşdarî çalakiyê bûn. Jin bi kirasên xwe yê spî ku sembola azadiyê li xwe kirin û daxwaza sê tebaxek ku bibe roja çalakiya qirkirina jinê û têkujina li hember qirkirina navneteweyî kirin. Her wiha di çalakiya de endama KJAyê Şefak Özanlî axivî. Tüm kadınlar olarak Em li hember Daişê û li hember hemû zorbaziyan, li hember hemû zilman û li hember destavêtina û acizkirina jinê em ê bibin yek û têkoşinê wê bi hev re bidin. bu çete hem hayatı Ev rêxistina hem dijminê jiyanê ne hem dijminê aramiyê ne jin di destê wan de bûne kûla û di bazaran de tên firotin. Ev dijminê mirovahiyê ne divê hemû cîhan parastina jinên êzîdî bike. Hêja bîrxistinê ku sedan jinên êzîdî hê di destê Daişê de ne û gelek êzîdî hê nikarin vegerin cî û warê xwe û di kampa de dimînin. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.